Şükrü Erdoğan Seyda'ya u Diyanetê Malabûye li ser dewletên Kurd, Merwanê û Eyyûbiyan doktora jî kiriye. Lê 8 sal berê piştî hewla derbeya pazê tirmehê wekî bi hezaran kesan ew jî ji kar hatiye avêtin. Zanim di jiyanê de ketin û rabûn heye. Yani ez ya ji bo xwe mesela û ji wî jî zêdetir. Yani em li rewşa civatê mêze dikin yani em jî dibin em jî perçekî ji vî civatê ne. Yani ji bo min yani êkim li ser piya diye ev yani. Doktor Şükrü Erdoğan xwe bêhêvî nekiriye û 8 salin li vê bazara Qurbanê kirîn û firotina ajalan dike. Ew ehlê kelam û qalemê ye, lê ev karê giran ê vê bazarê ew bêzar nekiriye û nereşbîne. Çavekî bilind weta me di civatê binêre dibike derûniya me ser û bino bibile. Feqet em wî çavî me mêze nekir. Çünkü em rewşa civata xwe zanin. Wekî hemî firoşkaran ew jî balê dide ser rewşa xerab a bazara Qurbanê. Yani sedî not birastî îsal kême. Yani ferqek pir mezin heye. Teleptin ha yani ji heywanê mezin hele ji bi teleptin. Xuder naxe yani bibêjin gel em bihayê. Mesela ana ji xwe tiştekî li ser ninga jî dîrin. Mesela heta dibi tîne ew dike birastî hevdin naşo. Em dilin ya hevdin naşo yani. Krîza ekonomîk bandora xwe li ser vê bazarê jî kiriye. Millet zaten idan ka devara xwe bikir. Heywanê wa 5 milyar 6 milyar milletê orta kesim re ji insanê feqîr pir zêde ya kes nika bikir. Me berê xwedî dikir sî çil heb em ana xwedî dikin 4 heb 5 heb yani em jî dînika bikirin. Dibêjin ku torbeyek êm 605 lîreyê girantir bûye. Lewma gelek ajalban bi bahayekêm pez û dewarên destê xwe de difiroşin. İş zor e, nan zor e, geçim zor e. Kes halime nizane. En kral hayvan 10 milyar bu. Ana giş bu abune. Xalq nikare bikire. Rewşa xerab a ajalbana bandora xwe li ser sifreyan jî dike ku kîloya goşt ji 405 lîre dest pê dike. Ev zilam hatiye ku qurban bistîne. Lê kavirek ji 12000 lîreyê bihatire. Lewma destpala dişe. سالي دسلو بينجي موضوع زنبو مثلا شبيش كاغتا تشوشل كاغتي يعني كافي تشاو ام 10 سال جي لجي ياخذ بس كلام نكاوي سبيا بري اجبر بيه كياز بيجم ايه دكرجي نكار بكر وايه فروجي زلاله قدر ناخذ Li nav bazarê dîmenên balkêşî hene ku posterê Selahattin Demirtaşî li virtên firotin û hin firoşkar posterê wî li dîwar danîne. ما إلو يصير دحبة نفرو كيف شبرر النماية شبرر إقتصادية ديمقراطية تنا تركيا ده أبا Ece işe Selahattin Demirtaş li vire. أبا يا رجال هر دري قلبي ما ده هي ها Seydayê Kurd dibêje ku beriya cejnê wî tu ajelek nefirotiye. Tu eydiyeden bir hayvan dest merdan namin. Teybeti hayvanê ji bo qurbanê dibêne qapaxê. Mesela qet nayên firotan yani ew tune telebek tune. Wekî bi sedan firoşkaran hêviya xwe li 4 rojên cejnê girêdaye. Xecican Farqîn, Deng Amerîka, Amed.